Jibona Baba Tahir jiyan serapa derd û kul e. Weka tu bibêje mere Baba Tahir di nava derda de dake. Ji ber wê Baba Tahir wiha gotiye: Bedena min derdkêş e ey îlahî, dilê min hesretkêş e ey îlahî. Ji şewqa war û derdê xerîbiyê, agir sînga min de ye ey îlahî. Kabinar dibêje agir di sînga min de ye. Yani bi zotek agir destê me re du me nikase bibike. Êdî Baba Tahir divê ew agira sînga min de ye. Dilo riya te bi asteng û kevir e, ji ser çerxa felekê dibihire. Ku ji te tê çem ji goş bidirîne, da ku barê te hê siviktir bibe. Her kî derdê wî nîne bimire ewla, dilê bê derdê eşq hûş bibe ewla. Sehere bilbil li ser gulê digot, her kesê ku bê eşq e bimire ewla. Re ji vir fêm dike derdê Baba Tahir eşq e, evîne hezkirine. Lewra vir de divê kesê bê eşq be, ji xwe re bimire çêtir e. Piştre jî Baba Tahir derdê xwe tasnîf dike. Yani divê ji bo mislimanekî hebe sê derd heye. Kam binerin. Mislimanan sê derd hatin bi yek car: xerîbî û esîrî û xema yar. Xerîbî û esîrî li min hêsanin, lê xema yar muşkil e, wê çi be kar. Vir de Baba Tahir qala sê derda dike. Divê yek xerîbî, yek esîrî, yek jî xema yarê ye. û pê de dibêje xerîbî û esîrî hêsan rehet e. Mere şewitînê dibe xema yar e. Bi rastî jî werê lewra mere xema tiştekî de be, ew tim hişê mere de dilê mere de ye. Mere xwarinê bixwe, mere bigere, mere her mektebê dibistanê, mere her hinda avarekî rûnî, timî ew bîra mere de ye. Tu carî ji bîra mere dernakeve. Êdî mere vir de fêm dike Baba Tahir xema yarekî de ye, yarekî de ye jî û bi wê soje.